Belê ev gotin bi gotin daxuyaniya pkk bi vî awahî bû temaşevanê nêja temamê hûrgiliyan bi vî awahî bûn weke ku hevkara me behs kir. Em ê binêrin ka ev tê çi wateyê di nava daxwazên pkk de tiştên ku wê niha bêne kirin çi ne, yên ku pişt re wê bêne kirin çi ne, Berpirsyariya hikûmet û dewletê wê çi be ji niha û pê ve? Bi riya gotûbêja li gel mêvanan em ê hewl bidin vê yekê dîmenê wê rontir, zelaltir bikin. Birêz Elî Duran Topuz niha mêvanê min e, bi xwe mafnas e, rojnamevan e, lêkoler e. Bi awayekî çalak rojnamevaniyê jî û nivîskariyê jî dike. Tu bi xêr hatî kek Elî. Daxuyaniya PKK'ê bû. Yekser piştî banga Abdullah Ocalan ji xwe her kes li hêviyê bû ka wê PKK çi bêje. Wê pabend be yan pabend nebe. Ev tê wê wateyê ku wê pabend bin lê bêguman hinek daxwazên wan jî hene. Tiştê ku êdî piştî vê agirbestê dewlet bike çi ye? Wê ew jî agirbestê rakîne? Û Ez bawer dikim em ji devên erkên dewletê de qala agirbestê nabîsinê. Lê bi fîlî ew de facto ev jî mecbûr in agirbestê çêbikin li gorî wê bimeşin. Û daxuyaniya Recep Tayyip Erdogan de jî ev heye. Yani çi ki divê bo vê proses proseyê ev prose here serî çi ki divê em ê bikin dibêjî. Belê. Di nav wê de mirov dikare texmîn bike agirbestek jî heye ne fermî be jî? Belê. Ew agirbest tê de hebe û wek din yanî û Pkk berê xwe daye û kongreya xwe ava ke û rûnî bibêjî me xwe fes kiriye. Yani berê çekê radikin ji holê paşê dibêjin me xwe fes kiriye. Ê ew ki riya kongreyê de me bi artêşan, bi çekan, bi guleyan ku çûn ser wan ew ê bersivê bidin. Ê bersiva çekan bi bersivê tê danîn û her tişt xira dibe. Û ez bawer im belkî tiştên fermî em nabîsinê û belkî qanûn qayîdayên jî dernaxinin niha. Paşê em jî divê wan jî derxinin. Belê. Lê niha wer xuya dike ku ew ka yanî li hêla Tirkiyeyê bi tirsik hebû û pkk guh nade ser belkî serokê xwe Abdullah Öcalan. Lê em Tirkan bigirinê alîkî Kurd dizanîn ku Öcalan ku fermanek derxist, bangek kir, kes nikare li hember wê bisekinî. Ku ne tenê serokê PKK ye û ev weke din jî dilê gel de jî û yên ku ne apocî ne û yên ku rexneyê dikin li hemberî wî disekinin disa qedr û qîmeta wî digirin û dizanin ew ka wî qîmeta wî me yanî li gorî min va banga ne sürprizek e. Belê. Yani ew ka bersiva PKK. Belê. Erê. Dihate çaverêkirin. Erê, erê. Meselên hiqûqî hene bêguman. Hem Abdullah Öcalan jî di banga xwe de behsê dike, bingeha hiqûqî. Di bangê de bi awayekî fermî nîne lê ji Sirri Sureyya Önder re gotiye divê bingeha hiqûqî were amadekirin. PKK jî dibêje. Wê dewlet wê bingehê çawa amade bike? Û niha yanî qala Ocalan qala kîjan hiqûqê dike, qala çi dike û PKK qala çi dike û hemû ne yek in. Şert û mercê her duyan ji hev cuda ne. Lê Ocalan qala çi dike? Wêneya mezinê ku me dî ew gava ku banga Ocalan hat xandinê li piş wan heyetê de wêneyek mezin hebû. Li wê wêneyê de Sê kes hebûn. Kes nedizaniye. Yani belkî rojnamevanan yên ku nêzîkî wê proseyê ne dizaniyan lê belkî din kes nedizaniyan. Bir PKK'liyan dizaniyan. Kî bûn ew? Girtiyên PKK bûn. 30 sal in li wê bûn. Navan de Veysî Aktaş 30 salan zêdetir e li wê derê ye. Û saleke ewka wî temam bûye, cezayê wî temam bûye lê bernadin. Nehatiye berdin, bernadin. Qala xwe kir, aha meselek ev e. Vekî din li cem Abdullah Öcalan li masê de Ahmet Türk heye. Sê caran serket şaredariya Mêrdînê girt, sê caran ji dest pê girtin û qayîm avtin. Belê. Meselek jî ev e. Wekî din Pervîn Hanim hebû, hevserokê HDP'ê bû ev jî. Lê berê Pervîn Hanimê xanimê û kê hebû? Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ hebû. Ew jî girtîne. Û yanî niha belkî du sê hezar belkî nêzîkî heft heşt hezaran endamên EKê Dem Partiyê jî girtîne. Yanî Öcalan ki qala hiqûq û demokrasiyê kir qala wana dike. Yanî aha işte Veysî Aktaş li wê ye Hamîlî Yildirim Hamîlî Yildirim ew qalan hînê yanî wexta wan heye lê saleke bêqanûn bêqaîde Veysî li wê derê dimînî. Tiştê ki PKK qalê dike berî her tiştî ez çeke berdim. Ez ê bi ku de herim. Bi ku de herim. Endamê me ku herin. Yên ki çek heta niha negirtine destê xwe. Belkî yanî nêzikê me ne, sempatîzanê me ne nam lê ew çi bin? Û piştî kongreyê, piştî ki me çek berda êrîş ki hat ew ê çi bibe? Belê. Yanî û niha yanî bi proseya naşibê proseyên kevn. Ferqa wê çi ye ji proseyên kevn? Ferqa herî mezin niha navbanga Öcalan de tu şert tune. Nîne na. Na tu şert. Ji xwe hikûmetê gotibû divê bê şert û merc sîleha deyne. Tiştek te heye. Öcalan çi dibêje? Em ne binketîne dibêje. Çend sal in îsyana herî mezin, herî berfireh, herî bi bandor, bi tesîr. Lê dema çekê ji holê rabû. Yanî Öcalan banga kongreya PKK'ê kir lê bi xe kongre vekir. Weke kongre bû ev. Û tenê wê de peyamê de xastiye tenê qala çekdayînê bike. Tiştên din tê de tune bûn. Belê. Erê. Û ev nota jî loma Sirri Sureyya Paşê xand. Me re wiha gotiye loma Paşê hatibû xandin lê niha Dewletê jî xwezî got çekê berdin. Erdogan gotibû çek bi dest û siyaset hev re naçe. Öcalan jî eynî tiştî dibêjî niha. Û piştî wî ya yanî dewlet gavik avit vê hêla jî gavik dê were. Yanî ew ka yanî Yanî wê hevdîtin di aliyê siyasî de berdewam bikin. Erê, erê ew ê berdewam bikin. Niha meseleyek herî mezin heye û li gorî min meseleya sentralî, meseleya merkezê Rojava ye. Yanî di navenda vî îşî de mesela Rojava heye, statûya Rojava ye. Eger Rojava statûyê bixwaze, mesela federasyonê bixwaze, wê ev pêvajo têk here? Niha çi heye? Öcalan banga xwe de çi dibêje û yanî dewletek cuda serbixe ew naxwaze. Dibê em naxwazin. Û federasyon nabe. Û xweserî nabe. Yanî xeseriya otonomiya îdarî Ew jî nabe dibêje û kulturalîzmê dibêje ew zêde teorîk meselê ye. Ew ne li Tirkiyeyê naxwaze li Sûriye jî qala wan meke. Lê çi heye? Li wê derê gel heye û rêxistinek mezin heye bi navê PYD'yê û artêşek heye û weke din rêxistinek herî mezintir heye vegerê SDG'ê û Li hemberî wan jî HTŞ heye. Wê ew jî bê statû bin tu dibêjî. Mesela otonomî nebe, federalî nebe, xweserî nebe, dewlet netew nebe wê demê wê çi hebe? Çi hebe? Yanî otonomiya îdarî û otonomiya siyasî ji hev hebekî cuda ne. Yanî artêşek cuda naxwazin. Ew artêş belkî bibe ewkê artêşa Sûriyê. Lê disa bo xeparastinê formîlk were diyîn û çek bi fermî dest wan de bimîne. Ê Kek Elî, meselen çima ENKS û PYD weke nimûne pabendî banga Abdullah Öcalan bin? Yanî çima ev bang ji bo wa be jî? Çi îşê wa pê heye? Çi îşê wa heye? Ew nikarin ser ji vê bangê ser bi xwe hereket bikin? Û dikarin. Dikarin lê çi heye? Niha va proseya nû hemû bala her kesî li ser aştiya nav Ocalan û dewletê. Yanî Tirka û Kurdan Kurdên Bakur. Her kes bala xwe daye wê derê lê tiştik din diqewimî. Tiştik yan gelek girîng e çi ye? Û me qala kongreya PKK'ê berê her kesî Neçîrvan Barzanî kir. Me jê fêm kir ku ev jî di nav proseyê de ye. Belê. Haya wî jê hebûye û rol parve kirine û gotine ba jî kek Neçîrvan Barzanî bibêje ev behsê wê bike. Û wekî din piştî wê daxuyaniyê Got, Êrîş li ser Rojavayê bin, em li piştî Rojavayê ne, kes nawêre êrîşê bike. Yanî heta niha me tiştê wiha nebihîstibû. Nav PYD û KDP de û zêde lihevhatin aştî tune bû. Belê, hinek cara baş bû, hinek cara ne baş bû. Erê, yanî ne dijmin bûn, lê yanî mesele nav wan de hebû, lê niha piştgirî heye. Yani ez bawer im yani sibeya vê proseyê berê Tirka li hevhatin û aştiya nav Kurdan de ew ê çêbike. Yani êdî êdî garantiya Rojava Başûr e tu dibêjî? Ew jî nav garantiyê de ye. Yani û yani û li hevhatina Kurdan jî garantiya wê proseyê garantiyek wê proseya nav Öcalan û dewletê de ye. Yani ev jî garantiyek wiha ye. Û niha çi dibe? Yani ew ka Tirk çima viya bikin qebûl bikin? Kara wan çi ye û mafê wan jî çi ye? Ev jî wiha ye. Niha siyaseta hundirî ya Tirkiyê de Dem Partî ki raya xwe da kîjan siyasetê û îtîfaqê ev ket kîjan îtîfaqê piştgiriya kîjan îtîfaqê kir ev nêzîkî serkeftinê ne. Û li hemberî hikûmetê ma Erdogan bi zoriyê serket hilbijartina dawî da û hilbijartina belediyan de şaredariyan de û hezîmetek derket xwe. Bajarê mezin hemî ji destan. Hemî ji dest Yani yani vê carê li hemberî naskirina Rojava wê Dem Partî piştgiriya Erdogan bike mebesta Na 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 wê nabêjim. Tiştek cuda dibêjim. Li Sûriyê jî Kurd li cem kê ne? Sibeya Sûriyê, çêkirina Sûriyê, Sûriye ser nû tê çêkirinê. Belê. Û dewlet, siyaset û avahî her tişt, bajar, gund her tişt xirab bûne. Ew ser nû bi were çêkirin. Belê. Kurd li cem kê ne? Ew bi ser dikevin. Ew ser dikevin. Û niha PYD, SDG hevra û û ew kên din ên Kurd jî Ku ne tê de ne lê li wê derê ne. Vana sedî de çel ew ka erdnîgariya Sûriyê, coğrafyaya Sûriyê dest girtine dest xwe. Û wekî din jî ew ka artêşa wan ji HTŞ'ê mezintir e, ne piçûktir e. Lê hîzên ku bi qeziya Tirkiyê li wê derê hene, hîzên ku Tirkiye piştgiriya wan dike piçûk in. Semol gelek piçûk e. Û ku Kurd Tirkiyeyê got me Öcalan li hev kir. Li bo Sûriyeyê jî qeziya me yek e, hûn ê wiha bikin. Em ê wiha bikinê. Got qeziya wan tê girtinê. Û ku ev lihevhatin tune be, qeziya wan nayê girtinê. Mesele ev e. Belê. Eger em bêne ser mesela banga Abdullah Öcalan. Dibêjin di dema wê bangê de yan jî wî bi xwe ew bang dibe ku gotinên cuda jî tê de hebin, xwendiye û bi sê vîdeoyan, bi sê kamerayan hatiye tomarkirin. Lê me nedît, nehate belavkirin. Gelo wê bê belavkirin yan wê di Newrozê de belav bibe? Wê bişînin kongreya pkk çima ew vîdeo hatine tomarkirin û danûstendina di nav wan de sê çar saetan dirêj kiriye, çi li wir hatiye gotin, çima evana nayêne eşkerekirin yanî hikûmetê nehişt belav bibin. Tiştên zêde vê şartî hene em nizaninê. Îro em sibe ew ê ji Dem Partiyê daxuyanek nû were. Wiha gotin lê heta niha tiştî ku me nebihîst. Û belkî hani. Bo kongreya PKK'ê ne, belkî berî wî şandin. Ew vîdyo. Belkî jî, nizanê em. Û ez bawer im û heyeta Davîd de û du parêzerên Öcalan hebû. Yek berê parêzer bû, niha jî parêzer e lê parlamenter e Cengiz Çîçek û yekî din hebû, du parêzer hebûn. Li gorî min ev ji meseleyên hiqûqî bo wan li wê bûn hem, him jî bo ew kan agahî hatin û agahî girtin û birinê bo wê bûn. Vîdyo bin, dokuman bin, her çi bin. Û belkî navên ema ew ka wî de çi heye tê de wî dikarin herin bêjin. Û ez bawer im belkî heştê vê mehê û an jî 21 yanî Newrozê de em ê Öcalan bibînin. Belkî ev vîdeo nebin, belkî vîdeo nû were çêkirin. Bir tişt cihê min Yanî rojnamevan biçine Îmraliyê tomar bikin yan Belkî bi vîdeoyê. Belkî bi vîdeoyê. Wer xuya dike demek nêzik de rojnamevan naşînin cem Öcalan. Lê ev jî yanî nav planan de heye. Belê Kek Elî texmîna te wê PKK kengî kongreyê kom bike? Wê dirêj bibe ev prose? Komkirina kongreyê dirêj nabe li gorî min. Ew ê zû de wî çêkin. Bo çi dibêjim? Sûriyê de şerek nû dest pê neke ew ê. Berê wî va mesela safî be. Û ez bawer im heta Newrozê herî dereng roja Newrozê be. Heta Newrozê ew ê em kongreyê bibînin. Belê. Piştî danîna çekan û xwe fesihkirinê jî weke ku daxwaz hatiye kirin, wê çi were serê wan şervan û rêveberên PKK'ê? Wê li ku bi cî bibin, wê çawa vegerin eger vegerine nava malbatên xwe, bi çi rengî wê karibin vegerin? Û niha yanî hemû serokên agahdarên Tirkan em dizaninê û dîsa kesên wan ê hiqûqan jî anî rêveber nikarin werin. Rê girtiye li ber wan. Erê. Yên ku çek dest da, çek li mil da nav şerê da ne û tê zanin ew jî nikarin werin. Lê çi heye? Lê hemî çekdar in Kek Elî. Yanî serê çi ye kesekî bê çek? Yên serê çi ye hemû belê yanî piraniyê wan zêdeyê wan çekdar in. Ev hemû nikarin werin. Lê çi heye niha berê digotin herin hêla Ewropayê. Lê niha em dizanin ku rêveberiya Herêma Kurdistanê nav proseyê de daye. Û yanî ne tenê agahiyê didin wan. Qeziya wan jî digirin. Ev jî tê dane. Lê başûr bixe Şinik baş e belkî salekî du sala. Yanî wê li Herêma Kurdistanê bimînin berpirsên pilebilind û wer xuya dike yanî wer xuya dike û derkevin der yanî rîskê mezin li ser wan heye. Yanî li ku ku dimînin ew ê henî belkî ne dost bin lê dijminatiyê nekin. Ew ê başûr bo wê baş e zimanê wan yek e û hevdu nas dikin û tê de nebûna rêveberiya başûrê proseyê de nebûna va tiştek pir muhîm bû. Lê tê de ye Niha dibî muhîmtir lê rîsk ji holê radibe. Belê, belê. Pejak heye derveyî PKK'ê, baskekî wê rêkxistinê ye li Îran li Rojhilatê Kurdistanê çalak e. Wê çi were serê wê ew jî divê nemîne? Wî nizaninê. Û niha banga Öcalan rasterast li rêvebirên ew kê re ye. PKK re ye. Û li gorî min qala Sûriyê jî qet nake. Yanî PYD tê de nîne lê statûya PJK û PYD ji hev cuda ne. Yanî PYD gava ku dest pê kiribû heta niha dibêjin em hanî girêdayî yê Serok Ocalan ne lê em ne nav hiyerarşiya PKK de ne. Belê. Yani ev zatî bi rastî jî ev nav gelê Rojava de ne. Lê PJAK zêde wiha ne. Encamê wê çi bibe em niha de nikarinê bêjinê. Lê dikarim tenê tiştekê bêjim ev niha bo Tirkiyeyê ne meseleke mezin e. Belê. Keçeke û keneke wê çawa bin Kek Elî? Ew ê berdewam bin? Yani tiştê haya me jê ne yek jî ev e. Em dizanin ku Peyam Ocalan çûye Ewropayê jî û yani keneke çi bibe belkî vê de hatiye xuyakirinê lê em nizaninê. Û veke din jî yanî çekê ji holê rakin û yên ku rêveberên PKK ne ew ka nû da proseya ku niha dest pê kiriye piştî bangê proseya nû da ew ê xuya nekin. Belê. Em vî jî dibînin. Lê weke din ew rêxistin çawa biguherin em nizanin lê belkî kongreyê de haya me jê hebe anca em dikarinê ew ka kongrê fîkrek me he, ramanek me hebe. Belê. Medyaya PKK wê çi bibe ji ber heft televîzyon hene, ajans hene, rojname hene wê çi were serê wê medyayê? Yani ez bawerim yek kartografiya Tirka da yani li lîsteya Tirka da navê wan heye nikarim bi wî navî bimeşin. Ew ew jî biguherin. Lê ji holê ranabin dev ji siyasetê bernade. Dev ji siyaseta bi çekan berdide Abdullah Öcalan. Lê belkî ew biguherin yanî tên girtin û yên din tên çêkirin yanî tecrübaya wan zêde ye navê meseleyê de nav çend salan de. Ama îro em dîsa tiştek nizanin yek çi ev e. Belê. Wê riya siyasetê li ber Abdullah Öcalan bê vekirin wê karibe siyasetê bike? Bixe vebû zatî rê. Vebûye êdî. Ew peyama bixe siyasetek mezin bû. PKK bi dizî hatibû rêxistinê. Îlegal bû yanî. Gundê Fîs. Haya kesî jê tune bû yek beşdar tenê wan dizaniya. Û niha fesîh bûna PKK ber televîzyonê hemû ne tenê Tirkan ne tenê Kurdan hemû dinê bihîst. Û zatî ew ka yekîn jî ji Almanyayê hat. Pesna Öcalan dan hikûmeta Almanyayê. Yani vê rojê Öcalan bi dengê Öcalan bi fikrên Öcalan siyasetek mezin û yê nû derkete holê. Yani lê çi heye? Hani nikarî bibe endamekî partiyê û nikarî bibe derkeve li hember kamerayan an vekidin lê li hundir bimînin jê ku dernekeve û ez bawer im zû de dernakeve dîsa û ev mesela bazariyê de tune lê dest bi siyasetê kiriye û va proseya ku Tiştên ku Tirk jê dixwazin bi şertê siyaseta Öcalan e. Bê Öcalan nikarin li Sûriyeyê jî hêzên xwe, daxwazên xwe wêrin şûnê, li Tirkiyeyê jî ji belayê xelas bin. Yanî ew ê siyasetê bike weke serokê siyasî were dîtin lê çi ye bi alîkî fermî bi alîkî hiqûqî em wî nabînin niha. Wê li ku bimîne kek Elî Abdullah Öcalan? Wê kes karibin herin seredana wî kesê bixwazin? Û niha çi heye? Çar sal ne meseleyek herî mezin tecrîta Ocalan bû. Li dijî qanûnên xwe, ji dijî qanûn û qaîdeyên xwe, qanûna esasî tê de Tirkan nedixwestin kes here Ocalan bibîne. Û salik berê vîya erkên rêvebirên televîzyonek Tirk Va mesela hanî holê got qanûnê de dibêje hûn nikarin tecrîdê bikin çima tecrîdê dikin? Û ew avtin hapsê. Yani nedixwestin qala wê meselê jî be. Lê niha ku tecrîd heye proseya nû tune. Ew ê tecrîdê rakin, ew ê mekanîzmayên nû çêkin. Bi rastî jî bi belkî ziyaretên periyodîk, hevdîtinên periyodîk hem him yê malbatî him jî yê siyasî û hiqûqî ew ê hebe. Lê tiştên ku me bihîstiye niha li Ewkê Îmraliyê kompleksek nû avahiyên nû çêkirine û çêdikin hînê. Û yanê şert û mercên wî berfireh dikin li wê derê. Lê ne zû de berdin û ne jî ji wê derê zû de dikarin derxinin. Dibêjin vîllayekê li wê derê ava dikin wê di wir de bimîne. Wisa ye? Û vîlla û tiştên din ew rast e. Kek Elî ji bo ku siyasetê jî bike divê meselen rêkxistineke wî hebe, partiyeke wî hebe. Wê partiyekê ava bike gelo yan partiyek were avakirin Abdullah Ocalan serokê wê be legal? Û nav hin rojnamevanên Tirkan de û yekê nêzîkî dewletê ne û AK Partiyê ne tiştên wiha gotin. Lê ez bawer nakim tiştek wiha bibe. Ocalan bixe nabe serokek partiyek an rêxistinek din an a sivîl a din bibe. Yanî seroktiya wî ji wan mezintir e li gorî wî. Û ewka tradisyona wî PKK'ê de jî wiha ye û nav gel de jî wiha ye. Û partî ne divê ku were çêkirin. Partî heye zaten. Partî cemî bû. Yani wêneya da û partî cemî bû. Yani ez partiyek nû belkî partiyek nû were çêkirin lê disa weke HDP an Dem Partî be. Belê. Niha tenê behsa çekdanîn û xwefesihkirinê heye. Ev yek wê êdî derbasî mesela maseya danûstendinê bibe, wê êdî bibe maseyeke danûstendin û guftûgoyan? Em belkî tiştê ku her qet nebîn nabîninê. Yanî daxuyanî û guftûgo belkî saleke navan de heye û belkî sal salek din jî berdewam be. Lê wer xuya dike ku tiştê ku her kes nabîne. Lê çi dibe em encamên wan daxuyaniyan ew ê bibîninê. Yan ku ji kîjan meseleyê li hev kirin em em ê wê bizanê ku hînê navanda li hev hatin çênebû li ser meselekê em qala wî ew ê nebîsinê. Gelekî spas birêz Elî Duran Topuz, lêkoler, mafnas û rojnamevan tu mêvanê me bû zor zor spas. Serçavar hatî.